Rabbil Alemîn Suret Alî Îmran ayeta 185 dibêje Kullu nefsîn zâiqatul mewt Hemî nefs hebin her nefseka hebit serî erdî illa dê tama vê mirinê kevî. Birê ezîz, xişka ezîz bizane tu ew nefsî. Hizra xwe bike. Rojekî dehêt dê te dane beramberî mîhrabê. Dê betanekê bi te werken û dê çar tekbîra ser cenazê te jî ken. Hizra xwe bike tu yê mirî. Dê te dahinet qebrî de. Hizra xwe bike hesab dil te dest pê kir. Kaça dî û pêr te ne vê ser cenazekî dikir, evrike te ser birayê xwe kir, Sibay di cenaz dil cenazê te kin, di nivêjê li cenazê te kin. Rabbil Alemînî gotî, Ve innema tuweffewne ucûrekum yewmel qiyame, femen zuhzî anîn nar ve udxilel cenne feqed faz. Xwedê Teala gotî her kesekê ji agirî xilas bitin. Her kesekê xwe ji cehnemê xilas biketin. Roja qiyametê xelatê te ye. Roja qiyametê Rabbil Alemin ew fewza te bi dest xwe ve înayî bi emelê xwe yê dinyayê emelê çak û salih roja qiyametê eger tu ehlê îmanê bî roja qiyametê xelatê te ye dê helgirî xelatê xwe. Eger neûdû billah emelê te yê qebîh bit Emelekî xirab bit dê halê te çi bit wî govkê. Roja qiyametê şermezarî ye. Însan hişyarî xwe bitin. Roja qiyametê tuweffewne ucurekum. Roja qiyametê her kes û bîf emelî ka te çi emel bi xwe kiriye. Femen zuhzîh anîn nar. Tu piçek xwe ji agirî de paş, piçek xwe ji agirî la de îflaheka mezin te dît. Ya Rabbî tu me ji agirê cehenemê xilas bikey bi rehma xwe berfireh.